Bajarê Mariupol êdî ketiye dîrokê. Hêşta şer xelas nebûye, belam ciyê xwe bi saya berxwedana Azovstalê. Ev kargehê ku li pişt min diyar e, ev qeleha berxwedanê ya Mariupolê ye ku şer hêşta berdewam e têda. Di destpêka rojên herî pêş ya şer de artêşa Rûsyayê li gel şervanên Komargela Donetskê ketibûn êdî Mariupolê. Belam kolan bi kolan heta ku xwe gihandin vê qelehê berxwedanê Azovstalê roja dawî beriya rojekê hat ragihandin ku hemû sivîl jin zar ji wê kargehê hatine derxistin, belam hêşta agahiyekî misoger negihîştiye. Lê ew ê ku şer hêşta berdewam e ji xwe diyar e, waya duman li ser serê kargehê diyar e û niha nizanim dengê topbaranê tê ve yan na ji ber ku ji dûr ve hinekî em dûr in, belam çend saatin em li Mariupolê ne bi berdewamî ev kargeh tê topbarankirin, heta şeniyên bajêr gotin ku balafirên cengî jî bombayan awettin. Diyar e berxwedan hêşta demeke dirêj bikişîne. Lê şeniyên bajarê Mariupolê ne êdî tirsê wan maye, ne hêviyê wan maye, ne jî planekê ji bo siberê jê wan maye. Bi rastî paradoksekê di vê bajarê de tê jiyanê. Ev paradoks di navbeyna jiyan û mirinê de hebûn û tunebûnê de berdewam e.